Hêzên Tirkiye û Azerbaycanê vê mehê li nêzî sînorê Îranê rehanên leşkerî yên hevbeş darxistin. Generalên payêbilind yên Azerî û Türk beşdarî rehanênan bûn. Xwepêşandana hêzê şandina peyamekê ji Tehranê re armanc dike. Ev ji bo Îranê peyameke pir zelal e. Divê hûn rêzê li Azerbaycanê serxwebûna wê û mafên li dora vê herêmê bigirin. û heke Îran armanca hebûna ser sînorê Azerbaycanê dike, Tirkiye wê li wir be ku bersiva her kiryareke êrî kar bike. Li gel ku İran rûbirûyê xwepêşandanên dijî rejimê Tehran Baküyê bi azirandina kêm neteva mezin ya Azerî ya li Îranê tawanbar dike. Tehran bi rehanên leşkerî yên ser sînorê Azerbaycanê nêzî çemê ku her du welatan dabeş dike piştiriya êrişên xwe yên dîplomatîk kir. Merahênanên leşkerî yên Îranê yên ser sînorê Azerbaycanê dîtiye. Di mehên dawî de çend ji wan li gel pirên pontonê jî hatine kirin ku ji Bakuyê re peyameke pir zelal bû ku artêşa Îranê xwe ji bo çi perwerde dike. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û heftayê wî yê Azerî İlham Aliyev peywendiyeke nêz ava kirine û peymaneke berîvaniyê ya hevbeş imza kirine. Piştiriya leşkerî ya Tirkiye girîng bû ku hêzên Azerî Herêma Qerebaxa Nagorno ya Nakokî li ser ji destên hêzên ser bi Ermenistanê derxînin. Têkiliyên İsraîl û Azerbaycanê xurt dibin ji ber aloziyên hêyî yên bi Îranê re. Di paşerojê de Aliyev ji rûbûrûbûna Tehranê dûr sekinî bû. Lê bi hevalbendên hêzdar û serketina leşkerî ya vê dawiyê ew niha helwesteke tund digire û soza parastina Azeriyên li Îranê dide. Di paşerojê de Aliyev ji rûbûrûbûna Tehranê dûr sekinî bû. Lê bi hevalbendên hêzdar û serketina leşkerî ya vê dawiyê ew niha helwesteke tund digire û soza parastina Azeriyên li Îranê dide. Berî çend hefteyan balyozxaneya Azerbaycanê li İsraîlê jî vebû. Ev hemû gav nîşan didin ku Baku derbarê peywendiya xwe ya li gel Tehranê gelekî azad bûye û pêşveçûnên nû yên li herêmê û herwiha kêmbûna rola Îranê jî dide berçavan. Rehanên leşkerî yên Tirkiye û Azerbaycanê pêkanê ku neyên dawîn din. Enqere soz daye ku li hember her gefa Îranê li keleka hevalbendê xwe yê Azerî be. Ji bo Dorian Jones, Özlem Yasak, Dengê Amerika.